Dem baş bînerên hêja û delal ji stûdyo me ji Hewlêrê em îro di bernama çapêkeftin de rewşa giştiya şoreşa Sûrî em dişopînin bi taybet jî Rojavayê Kurdistanê her wiha tevlêbûna aliyê Kurdî digel opozisyona Erebî û rewşa penaberan bi giştî. Di stûdyo de me mêvandariya Salih Mislim hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD. Tu bi xêrê hatî mamosta. Nav xêrê de wî silav û rêz ji bo temaşevanên we. Silav û rêz ji bo te jî. Rojavayê Kurdistanê dixwazim zanibim rewş li jêr kontrola kê, li jêr destê kê de ye? Li jêr ê ku hukm dikin em karin bêjin sê hêz hene bi seretayî yanî. Herêmê Kurdan di dest gelê Kurd de ye. Herêmê Ereban gelek di dest hêzên çekdar de ye, ê opozisyonê çekdar de ye û hêz alîk jî di dest rejîmê de ye, rejîm û hêzên xwe. Rojavayê Kurdistanê? Na, tevayî Sûriye dibêjim. Ez behsa Rojavayê Kurdistanê dikim. Rojavayê Kurdistanê di bin kontrolê gelê Kurd de ye, birê xwe. Gelê Kurd? Belê. Ê got di çi çarçoveyê de tên naskirin? Desteya Bilind e, Civata Gel e, Civata Niştimaniya Kurdî? Desteya Bilind e bêguman. Gelek gelek alî dibêjin Desteya Bilind aktîv nîne ser cadê. Bi tenê kaxetek e, protokolek e imza li ser hatiye kirin. Ji bo çend cara jî Civata Niştimaniya Kurdî aliyê we gunehbar dike ji bo hûn binpê hûn binpê dikin, hûn bi cî naynin. Hûn jî aliyê de gunehbar dikin, hûn bi cî nakin. Ve gotinê wanî xizmeta gotinê ê Tirkan dikine, xizmetê ê hana ku ji Kurdan hez nakin dikine. Ji riya ku desteyê bilind ava bû, Erdogan derkete ser ekranan û eşkere got, got ve desteyê bilind dibe tune be. Ê ku heta niha jî tiştine dîn dibêjin yan wela desteyê bilind tune ye yan desteyê bilind wiha ye yan filan wiha dike. Ew ya jî dixwazin wê gotinê bîne cî, îspat bikin. Bes ji bêtirî alîkî vê gotinê dibêjin, ne bi tenê aliyekê yanî. Belê, belê, belê. Alî ne. Hinek bi nezanî dibêjin, hinek bi zanabûn dibêjin. Em jî dibêjin, em wek PYD, wek tiştê me hî heye, wek Tev-Dem, wek Encumena Niştimanî Gelê Kur, Encumena Gelê Rojavayê Kurdistanê, Em vana gişkî parçak ji desteya bilind in. Em nêvî desteyê bilind temsîl dikin. Em wextê ku dikin çi karî jî em dikin em bi nêvî desteyê bilind dikin. Em ne bi nêvî PYD dikin. Em ne bi nêvî desteyê bilind dikin. Ê hana ku naxwazin wê tiştî qebûl bikin ewana wê gotin ne dîn bikin bê guman. Tiştê ku me kirî heta niha ji çerçeveyê gotin û xwestekê desteyê bilind derneketine. Êhana hêzê xwe tune ne, nikarin tiştekî bikin û êhana ku naxwazin desteyê bilind hebe, ewna va gotinan dibêjin. Ji ber wî hawî jî em hêvî dikin bira her kes hişê xwe bide serî xwe. Bi vî hawî xizmetê êhana ku naxwazin îradeyê gelê Kurd yek be, desteyê bilind temsîl bike, ê ku vî hawî naxwazin gotin ne dîn dikin. Tim israr dike bibêjin hêzê PYD. PYD partiyeke siyasî ye. PYD hêzên xwe leşkerî tune ne. PYD rêvebiriyeke siyasî dike. YPG ne ti caran bi PYD ve ne girêdaye. Ti caran bi kesî ve ne girêdaye. Hûn gava hûn vê gotinê dibêjin. Yekîneyên parastinê gel tiştê ku desteyê bilind ji wan dixwaze pêk tînin. Ji ber wî hawî em hêvî dikin gelê me jî û her kes jî ti caran nebêjin wela aliyên PYD yan jî leşkerên PYD yan jî çekdarên PYD. Kesekî PYD ne çekdarê PYD hene ne yê dîn hene. PYD partiyeke siyasî ye. Ê desteyê bilind hene rast e. Tu razî ji desteya bilind? Bele em ne ji gotinê wan em ne razî ne. Ji gelek desteyê bilind. Wek karê desteya bilind? Karê desteyê bilind, desteyê bilind ji riya pêşiyê ku çêbûyî de Wek ku em bibêjin, hinek hene naxwazin desteyê bilind kar bike. Ewna ji alî xwe de erxele dikin bes desteyê bilind karê xwe dike. Kî navena? Em karin bibêjin hineke naxwazin. Yanî wek alîk di ji partî ji ê Encûmenê Neştimanî ne. Ne kesekî dî ne jî. Bes hene di nav. Yanî Encûmenê Neştimanî Kurd gişkî dixwaze, aliyek di din naxwazin. Ewna vî tiştî gişkî dikin û vê ew ê gişkî radikin û naxwazin aşkere jî dijmeniyê bikin yanî. Ema ewna ji dil de dixwazin ku desteyê bilind hilweşe. Te nikare eşkere bike vana va gotina yanî wek dibêje. Ez aşkere dibêjim, ez la li ber we dibêjime. Kî û kî ne? Li kanalê we re ez dibêjim. Ez naxwazim navan bidim. Ez naxwazim navan bidim. Bes xwe nas dikin û gel jî giştî nas dikin. Tevaya xalên rêkeftinê ê ku we li Hewlêrê wek dibêje we li ser rêkeftin û hûn li Qamişlo jî beriya nêzî çar meha we we ragihand we emza kir û xwepêşandanên gelkî mezin. Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê piştgirî kir. Ew xala na heya çi radeyekê hatine bicîkirin? Tu ji wa razî yî? Belê, ew hatine bicîkirin ji ber ku hinek lewazî jî hene, ewna jî ji va halê hene ku astengiyê derdixine heta niha lewazî pêk nehatine. Yanî wextê ku îro hinek dibêjin bira filan tişta wiha bibe yan bira hêzeke xweşik çê bibe yan bira li filan derê îdare tev bibe, ji ber kesê xwe li wir tune ne tevê bikin. Yan jî naxwazin tevê bikin ji bo ku dixwazin tiştê desteyê bilind bikolînin. Yanî bi rastî em dixwazin wek te jî anî ziman milyonek û 200,000 însan wextê ku derket got desteyê bilind min temsîl dike ji her kesî tê xwestin ku rêzdar bin li hember û biparêzin. Rêzê ji îradeyê gel re bigirin. Yek ji wan xala lijneyên hevbeş gerek bên pêkanîn ji Civata Niştimaniya Kurdî û Civata Gel Meclisi Şe'b ya Xerbî Kurdistan, Rojavayê Kurdistanê. Heta niha lijne hene? Bele lijne hene. Binere çiqas tarî bûye yani heta natîn pirsî lijne hene tune ne. Bele. Sê lijne ê hene di bin komîteyê re hatine avakirin û her lijne jî li her herêmê jî hene. Bele. Lijne hene, lijneyê xizmetê jî hene, li Efrînê jî, li Qamişlo jî, Mamosta Salih wexta ez dipirsim ser mesela ez bêjim lijne hene ya tune ne, me bes jê ew e karê xwe virad bin ya na ez zanim desteya bilind jî heye bi kaxet heye. Lê heya beriya du meha jî. Bi karê xwe jî radibin, bi heta niha meseleyê alîkariyê jî radibin, li Amûdê jî, li li Serîkanê jî, li her derê radibin. Ez ji hinek qelsî derdixin, hinek qelsî derdixine, astengiyan derdixine. Vana jî xizmeta ê hana heznekirê desteyê bilind e. Bazgehên hevbeş hene, seytereyê hevbeş. Bele li gî derê hene, li her derê çi dixwazî gişkî hene. Bes têrê nakin, em nabên gişkî 100% çêbûye. Lê hema ku kêmayî jî hene, ew kêmayana ji ber ku hinek alî xwe lewaz dikin, naxwazin temam bikin hene. Di desteya bilind de terîfa YPG'ê çawa hatiye? YPG hêza parastina a Rojavayê Kurdistanê. Bes li gor rêbaza wê û karê wê ne û alê û dirûşmê ku bilind dikin ew jî bi ser we ve îmane wilo? Na na we, na rast e. Ew jî rêbaza PKK'ê ye wek hûn nêzîkî PKK'ê hûn tê hesib ew jî. Na rast e na. Tiştekî wiha tune ne. Alê xwe jî cihê ne, gotinê xwe jî cihê ne, her tiştê xwe jî cuda ne û desteyê bilind temsîl dikin û demsê desteyê bilind jî vaya pejirandiye, qebûl kiriye ku hêza parastina yekemî a sereke ji ew ê ew e. A şer'î yanî. A rewa. Yekîneyên parastinê gel in. We qebûl nekir û razî nebûn pêşmergên em bêjin kesê ku ji artêşa Beşar Esed cuda bû li Herêma Kurdistanê tedrîb wa hat kirin, muesker ji war hat danîn, îade tehîl wek wek tu bêje em karin bêjin ji war hat kirin. Rewşek hat holê, rewşek aloz çêbû. Dengdan li ser hat dan ka derbasî Rojavayê Kurdistanê biyana deng bi dest nanî, di rêgirê serekî hûn bûn. Em asteng bûne waya ne rast e, em kesek nebûne asteng li bendê. Tiştê hana ku bûyî bi vî hawî bû. Yekîneyên parastinê gel xwe ava kirin, li ser erdê hene, parastin, di demê ku pêwîst de bû jî tiştê ku pêwîst bû jî kirin. Hinek hêz jî li vê derê li derve hebûn. Dorê 500 kesî, 600 kesî, 650 kes bû. A îca wê çayê ku rabû gerek bûn di mehê heftan de Wexta ku gel rabû dest danî ser gelek tiştên ê rejîmê û bi dest xwe ve xist, taybetî jî nozdehî mehê heftan û bîstî mehê heftan û 22dî mehê heftan, wê çaxê hina hate derkete holê ku 600 700 însanê me li vê derê jî ye. Wê çaxê desteyê bilind hatibû avakirin. Va tişta di desteyê bilind de jî hate nîqaşkirin. Yekîneyên parastinê gel li wê derê tedbîr standin va tiştana pêk anîn. Pekî li vê derê em vana çi bikin? Biryara ku wê çaxê hate standin, di hundir welatekî de nabe ku du komuta yanî di leşkerê cuda cuda hebin, di rêxistin hebe, divê rêxistineke tenê hebe. Ka rê û rêbaz çi ne ji bo ku em vana gişkî bi yek kin? Li ser wî hawî hate sekinandin. Çawa ti hêzên partiya ti em bêjin ti ji war dibêjî mêlîşa hêzên partîn hene em bêjin gelek partî hene Azadî, Yekîtî, Partî dibin hêzên dijî hebin ketîbeyê wana hene ew jî ji bo parastin ew jî dibêjin ji bo parastina gel e ji bo bidestxistina mafa ye ji bo berevanîkirin ji ji devera Çima di demekê de mêlîşiyan e heger ew jî Kurd bin û ala Kurdî bilind dikin? Rastî dibêjî ne wî hawî ne. Çawa? Her partî tune bûn, gelek partiyan jî tune bûn û heta niha jî astengiya me mezin e wexta ku me xwest yekîneyên parastinê gel û ew va hêzên han yanî va. Ciwanên me hane ku li vê derê perwerde bûyî. Me xwestin em tevî hev di bikin. Encûmenê Neştimanî got ti biryarê me yê çekdarkirinê tune ne. Ti biryarê me ku partiyê me yan jî hetanî Encûmenê Niştimanî ku hêzên me yê çekdar hebin me heta niha biryar nestandiye. Em vê zanin yan ti partiyan ti hêzê xwe yê çekdar tune bûn û heta niha jî tune ne. Yek partiyan tiştine xwe hene tiştine aşkera nekiribûn. Çend kesê xwe çekdar kiribûn ji bo parastinê cî xwe. Li va tişta nehebûn. Wekî dîn kesekî ku ti artêşê xwe yanî ti rêxistinê xwe çekdarî hebin ti nebûn. Tiştê ku heyî hinek hineke dîn çêkirin. Ez em vê jî bibêjin yanî wa mesele çişkekî bi istirî ye bira ve jî bê zanîn. Hinekan xwestin ku çêbikin ji bo li dijî yekîneyên parastinê Gel xwestin hinek hêz çêbikin, ew jî xuya ye ji derve de çêkirin û hetanî hinek perwerde jî kirin û hinek ji wan kesan jî bi di va êrîşê serî kanê de û di êrîşê hana ku li Helebê de bûyî hinek ji wana jî bi artêşê, em nebêjin artêşê azad, ji ber ne artêşê azad bûn, bi Cebhet el-Nusra re êrîşî ser Kurdan kirin û jî hatine kuştin jî. Tiştê ku em niha dixwazin bipirsin, îhanê ku dixwaze gelê xwe biparêze, Ti caran re nabe ciwanê Kurdan bi rêxistineke dervayî êrîşî ser Kurdan bike, ciwanan nake nêvana. Bes Va îro xwînê xwînê va ciwanan destî kê de ye? Gotinek heye dibêjin Yekîneya Parastina Gel istifradê dike yanî wek dibêje ser li gelek devera ew ew kontrol kirine ew istifradê dikin Bira rê bibêjin nadin. kî hatê xwestê tevî Yekîneyên Parastinê Gel bibe û gotin em te qebûl nakin. Bes wexta ku Civata Niştimaniya Kurdî jî çêbû wek PYD hûn tevlî nebûnê. We civatek serbixwe çêkir. Civata Niştimaniya Kurdî. Civaka Meclis Wetenî El Kurdî wexta ku li di meha Encumena Niştimanî. Ê ku damezrandî û ê hana ku çêkirî em bixwe bûn. Em bi xwe PYD bûn. Temam, temam. Mebest jê ew e. Em bi xwe PYD bûn. Biborîne ew e tiştekî dî ne. Demê dawî em tevê nebûn ji ber şertek şertekî tene me qebûl nekir. Me xwest ku va însanana gelek ji wana 60% wan bi hilbijartinê gel were. Ji ber wana venegeriyana gel me qebûl nekir û va yê dîsa mewqifeke siyasî ye. Mewqifê siyasî ye. Em niha me desteyê bilind biryar standiye ku va li hêzên leşkerî li vê derê dibê hêzeke tene bê. Û komutayê xwe jî, qiyadê xwe jî yeke tene bê. Wanî biryar standiye. Em nabêjin bira, em nabên bira, bira 16 partiyê siyasî hebin. Bira 16 cebhe çêbin. Ew tiştekî dî ne. Wextê ku me va biryara standî ji ber em di nav de bûn, va xizmetana me gî çêkirin, lican gişkî me çêkirin, ê Encûmenê Niştimanî. Mebest jê ew prosesa tevlêbûna ne tevlêbûna we pişt re civatek di çêbû, bûn di civat. Ji va di civatan desteya bilind çêbû. Mebest jê ew e. Behsê tiştekî siyasî dikî, tiştî leşkerî dikî. Îca ez ji te re ez ez dixwazim vê bînim isqat bikim ser mesela eskerî, serbazî. Îro Yekîneyên Parastina Gel heye. Li beramberî wê na jî gelek li gor girtiyê vîdeo ku digihên destê me û xuya dibin. Gelek ketîbe hene. Cihê wanî tedrîbê heye, seytereyê wana hene, li Amûdê, li Hesekê xwe radigihînin. Çima hûn dibêjin divê tevlî Yekîneyê Parastina Gel çêbibin? Çima hûn desteyekê bilintir eskerî hûn nadamezirînin ser Temam wê çawe berdin bira her kesek çekan rake û bira her kesek bike bira şerî navxweyî çêbe, şerî bira kujî çêbibe. Wanî dixwazî? Kî wanî dixwaze? Yani tu vê wanî dixwazî. Em dên bira qiyadak heye, qiyadak çêbe. Ne gelek hene dibêjin em tevlî yekîneyê parastina gel nabin. Çima çima civatek bilind çênabe mebesta min jê ew e. Lijnak çêbûye. Lijnaka mutexasis çêbûye ji bo ku hêzên leşkerî gişkî bi yek e. Di bin çi navî de kane li gel hev de bi yek e, li kêlek hev de bi yek e. Kane tiştekî bike bes telîmatê xwe, ew ê xwe ji wir ji jor de bêne standin. Îro gelek rexne ji we tê girtin wek Ya ji wek li gor gotina te tu dibêje YPK tiştek e û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD tişkî din e. Bêguman tiştekî din e. Tu gumanê te li ser vê hene. Yek hêzeke siyasî yek hêzeke leşkerî ye. Gelek navê girtiya heye. Yek partiya temsîl dike, warqasê vayê din jî hêzeke leşkerî tevayî gel diparêze. Belê. Navê gelek girtiya heye. Di di malperekê de hatiye belavkirin. Dibêje YPK ew girtine. Navê şeş kesa belav kirine. Ti vêna çawa dibîne? Kîjan şeş kesî kê derê ne? Mehmûd Ebas e, Rewan Mihemed Mindike. Vana ê Kobanê ne? Li Kobanê ne hatine girtin avana. Dibêje hêzên asayîşa ku Ettabîa li Hizb el-Îttîhad Demokratî. Tamam. Ew girtine. Ew çi mesela wan e? Ew hêzê asayîş ê ku va xebera bi vî hawî bela kiriye. Belê. Qestê xwe hene, ne durist e. Asayîş ne tabiî PYD ne. Belê. Ne tabiî Hizb el-Îttîhad Demokratî ne. Ew esayîşê li Kobanê xebatê dikin tevlî desteyê bilind in, gorê wî hawî xebatê dikine Behzad Dorsîn rewşa wî çi ye? Ve grûp belê ne em yeko yeko cewabê bidin. Te sual pirsî belê ez bersivê bidim. Va şeş kesê ku hatî girtî rabûne xwe elan kirine em grûpeke çekdar in. Em li Sûr Kobanî ne. Pekî yekî asayîşê berpirsiyarê vê derê bi desteyê bilind ve girêdayê heqê xwe tune nehere ji wan bipirse ka hûn kî ne çi ne. Yan jî destî xwe jê re ne belkî vana bi tirkan ve girêdayî ne. Belkî bi rejîmê ve girêdayî ne. Tu dikê çawa zanibî? Hûn wek. Na ez te dipirsim, min cewabê bide min. Belê. Tu dikê çawa zanibî va grûpê hane ku xwe li vê derê elan kirî çekdar in sûretî xwe vîdeo bela dikine. Tu çi zanî vana bi kê ve girêdayî ne? Bi rejîmê ve girêdayî ne? Tu nepirsî, bersîvê min de. Ez li vê de pirsa dikim, tu bersivê didî mamoste. Na, tiştekî xwezayî wextê ku tu herî bipirsî. Ev raport merî mezin bike, merî mezin bike, bixwaze bi sebebê xîlafekê. Mamoste hêja, em nehatin vê de tişkî mezin bikin. Em dixwazin te me mêvandariya te kirî bi gelkî kêfxweşî. Em dixwazin çend pirsin herin tu zelal bike. Pirsin ku tu aciz bike tu dixwazim nakin. Heval ne mesele aciz kirin. Kêfxweşî be û tu bi xêrê hatî mero bike me tu fêde nekir. Temaşevanê hêja jî bi kun tu fêde nekir mane. Na ez ez dixwazim li ser nuqtana bisekinim. Rê ber te vekiriye. Tu çi xalê tu hildibijêr tu disekin û tu zelal dike. Tu sualê cî de naqil dikî tu naxwazî carna merî bi kêfî xwe bersîvê bide. Kerem ke. Ji ber ez dibêjim vana ku bi destê rejîmê hatibin dikê çawa bipirsît. Lêkolînê tê bikê. Tê bipirsê tiştekî gelekî xwezayî hûn kî ne hûn çi ne. Ku wextê tu dixwazî bi rastî gelê xwe biparêzî kerem ke desteyê bilind heye. Li komîtak hatê çêkirina ji bo vî karî bimeşîne. Heqê her kesî heye bipirsê. Nepirsê we çawa tu nikanî civakê xwe jî bipirsî. Belê, Behzad Dorsîn rewşa wî çi ye? Wallah ez jî dixwazim nas bikim. Hay we jê tune. Bes bêtir hûn li gor ragihandinê we we dever kontrol kiriye. Wek dibêje hêz bêtir di destê we de ye li gor. Ne ne şert e. Hezar tiştî ku di herêmê dibin bê kêfî me dibin. Ne yek ne di du ne deh. Û Behzad Dursun jî Ez dixwazim vê jî bibêjim, yanî gelekî zêde li pêçê xwe hatine gerandin. Behzad Dursun ji riya pêşê de belavok hate derxistin, wek PYD me got xeberê me jê tune ne. Belê. Yekîneyên Parastinê Gel xeber derxistin got xeberê me jê tune ne. Meclisê Gel xeber derxistin got xeberê me jê tune ne. Va belavokana gişkî derxistin. Belê. Va îsrarê hana ku li ser tê kirin ve mana xwe dixwazin bi hawakî dîn bifertînin. Hûn wek Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Rojavayê Kurdistanê Dijminê serekî li cem we kî ye? Beşar Esed e, Erdogan e? Wallah em heta niha li ser destî jî Beşar el Esed em di hepsê de bûn di ewê de bûn jî. Bes îro roj em dinêrin Erdogan ji Beşar bîtir şerî me dike. Ew dostanê wan hane ku çêkirî jî li ser me kirin. Her jî dijmin in. Dijminê reqem yek ya ewil Erdogan e li cem we ana? Na her jî wek hev din. Her du wek hev in. Artêşa Azad. Hûn çima bi dijmin datînin? Di demekê de ku li gelek devera şer dike ew jî bi şoreşvan e wek dibêje em bêjin di nav di qewsa de şoreşvan e şer dike û dijî welat dijî rejîmeka sitemkar diktator şer dike. Hûn çima bi dijmin datînin? Çima mesela em bêjin hema Em artêşê azad dijmin nabînin. Em di artêşê azad parçek ji şoreşê Sûriyê dibînin. Têkilê me jî pê re hene û têkilê me û hetanî rêberê wan re jî hene. Em her di parçeyek şoreşê ne. Ema Artêşê Azad a ku dibêjin naveke bê xwedî ye. Her kes radibe li xwe dike. Ve Cebhet Nusrayê ku hatî êrîşê me kirî, wexwasa însanê me ew kirî Ketayib Selahedîn ku hatine êrîşê me kirine û Ketîbê Dîne ve Cebhet Nusra ji xeyrî wana jî Xureba Şam, Xureba Şam van eceb Artêşa Azad in. Artêşa Azad ku Artêşa Azad in û ne Artêşa Azad in em nahesibînin. Ji ber wî hawî Artêşê Azad ê ku em nas dikin. Tensîqa bi debt bi kere ye. Artêşê Azad hana ku em nas dikin ew Artêşê Azad ê ku bi rastî ji Artêşê Sûriyê qetiyan e ji bo parastinê sivîlan, ne kuştinê sivîlan û êrîşî ser sivîlan. Eleqê me hebûn, eleqê me bi ê Ketayib Tewhîd re hebûn, Lîwa Tewhîd re hebûn. Û li heta new lîwa tewhîd jî hinekan di pê re rabûn mewqifna xwe yê dîn hebûn ew tiştekî dîn e. Li ser astê Helebê, li ser erdê însanê me ê li wê derê eleqeyê xwe bi ketayê bi tewhîd re hebûn û ez dixwazim vê jî bibêjim. Yanî artêşê azad e ku em niha dibêjin 1428 ew hene. Cî hene divê em artêşê azad in her yek ketîbak e û her yek jî bi serî xwe hereket dike. Rewşa we di heyeta tensîq de yek ji xalên desteya bilind, ez vegerim ser desteya bilind, yek ji xalên wê na vekişandina tevaya aliyan ji çarçoveyên opozisyonê. Çi otorek opozisyon hebe, muarada hebe, erebî be, gerek aliyê kurdî jê vekişe û bi pevr wek desteya bilind lijnakê bi tevaya aliya re danûstandinê bikin, gotûbêjan bikin, guftûgo bikin, kî mafê kurdan bide wê di gel de rûnên. Heyan hûn heyeta tensîq de ne. Hevrêzin. Ti biryarê vî hawî tune bûn. Ew ça Encumena Niştimanî bû. Encumena Niştimanî ku hate avakirin. Wana biryar standin ku çi partiyê Kurdî hebin, di çi çerçoveyê de hebin divê xwe jê bikişînin. Hûn pê ne multezim, ne manî ne. Tevî desteyê bilind bê, weçi em ne desteyê bilind de ew ê ne. Civata Niştimanî bûn. Encumena Niştimanî. Yanî ê Meclis Wetanî Kurdî. Ew çawa ji xwe em ne tê de bûn, me pê îltîzam nekir jî. Û hetanî ew biryarê wan jî me şaştî. Ji ber ew biryara aslan xwestin ji ber di sê partiyê dîn bi me re hebûn, bi me re di heyetê tensîq de bûn. Va biryara standin sebî ku bes wana pê ji me bi dûr xin. Bes vekişiyan, hizb hebûn vekişiyan. Xwe vekişandin rast e. Em em jî jê venekişiyan. Tu fêdayê çi dibîne? Ana hûn di heyeta tensîq li we danîn. Fêdayê na tu dibînî çi ye? Fayda wana berî her tiştî em ji alemê gişkî re dibêjin em cudabûnê ji Sûriyê naxwazin. Em çareserkirinê pirsgirêkê xwe bi ereba re di hundirî Sûriyê de di hundir welatekî de em dixwazin. Em heta niha vî tiştî dibêjin û em îspat jî dikin û heta niha jî. Bes ew îtara han çi tişkî naxe destê Kurda de yanî nesê wana di feqera 50 de ji nesê wana. Kanî çi îtarê dîn çi xistî destî kê ku wana hîn nexistî kê. Ê bes bi tebîetel hal qebûl nekirin bar têkel nekirine. Te heta niha te encamê siyasî heta niha ti kesî nestandiye û di beriya di nêrînê me de jî ku bistîne jî sibe vê heyetê tensîq bistîne ne vê kesî dîn bistîne. Bes bêtir Ê hana ku çareseriyê siyasî dixwazin vê ew bistîne. Heyeta tensîq li wetanî bêtir tê naskirin nêzîkî bêtir nêzîkî mihwerê Îranê ye yanî. Ne rast e. Ne wek îtîlafê. Ne rast e. Qet'an ne rast e. Em di nav de ne em. Yanî tehlîlê kesê siyasî û dîtina wana ji exbara re şaş e. Ne rast e. Ne rast e. Em di nav de ne û ti caran jî wiha nebûye. Ti caran jî ne ti mihwer bûye lê ema ji her kesî re vekirîne, bi her kesî re diyalog dadînine, ta ew li ser xwe dananîne, haciz li ser xwe dananîne, ew rast e. Lê ema wela bi filan alî re ne, filan alî re ne, ne we ye, ne rast e. Yanî dayîn standin bi Amerîka re jî hene, bi Fransa re jî hene, bi Îngiltere re jî hene, bi Hilful Atlasî re jî hene û li hember wî hawî bi Sînê re jî hene, bi Îranê re jî hene, bi Rûsya re jî hene. Yanî me re nabê xwe xwe nedayî alîkî me negotî em bi li ser alîkî tapo bikin ne bi vî hawî. Îtîlafa Niştimaniya El-Îtîlaf El-Wetanî li Quwa El-Thewra Wel-Muarada Sûriye a ku tê binavkirin a ku li Dewha di 11 meha çûyî de hat damezrandin. Hûn çawa dibînin ewaya? Şandek Kurdî çû ji Civata Niştimaniya Kurdî bar rûnişt. Hin maf karîbûn tesbît bikin. Hûn wek PYD hûn çawa dibînin? Wek PYD em karin wanî bibêjin di nêrînê xwe me anîne ziman. Belê. Tişt şeklen tişt ne guhêrin cî guhêrin. Yanî ew Encumena Niştimaniyê Sûriyê a hina ku li Stenbolê bû rakirin birine Qeterê. Ema şaşî dîsa ew şaşiya ne tekrar kirin û kêmayî jî gelekî tê de hene. Em ew kêmane ku çareser bibin baş dibe, merî jî kane tevê bibe, merov kane tevê bibe. Lê dibe guhertin hene, tiştine hene tê de bêne guhertin. Belê, Civata Niştimaniya Kurdî dawetek Erdogan Davut Oglu, Wezîrê Derve yê Tirkiye reft kir. Di demekê de ji bo hevdîtinê û gotin em ê bi desteya bilind hevdîtinê bikin. Di demekê de we wek heyeta tensîq û hûn Malîkî rûniştin. Teban tu terefekî Kurdî yî welew got tu çarçoveyekî Erebî de yî bes wek terefek Kurdî tu de hûn bi Malîkî rûniştin. Di demekê de rewşa Herêma Kurdistanê û Malîkî bi zat di vê domahîkê de, vê daliyê de Rewşa wana têk çû. Tu vêna çawa tu dibîne? Ez ti şaşê tê de nabînim. Ji ber em wek partî berê jî me gotibû. Wek partî her partiyek serbest e têkiliyê xwe çi dike bira bike. Em ti caran wextê ku em çûn em ne bi nêvî desteyê bilind çûn. Me negot em siyasetê desteyê bilind temsîl dikin. Me negot em kurdan gişkî temsîl dikin. Em wek PYD, wek endamê ê heyetê tensîq, Vexwendin ji Mam Celal ji me re hatibû. Belê. Em bi wî hawî ji Heyeta Tensîq re hatibûn. We daxwaz kiribû deriyên sînorî vebin digel Sûrî de? Belê wek heyetê me ne derî vebin. Na me alîkarî xwestibû ji gelê Sûriyê re alîkarî sivîl. Wana jî got em ji her tiştî re amade ne. Ema vekirinê sînor û erêna we tiştana nehatine gotin. Ema wana gotin got em bi her tiştî Amade ne ku em alîkarê gelê Sûriyê bikin. Belê. Ez dixwazim li ser vê xweşik bisekinim. Dema me gelkî kurt maye. Demê te te sual pirsî divê bersîv jî bê dayîn. Belê bêguman bes pişkî bi kurt. Niha tiştê han wextê ku desteyê bilind e erê no em jî vî tiştî dibêjin. Desteyê bilind lazim e temsîl bike. Belê. Desteyê bilind hayê xwe jê hebe gişkî rast e. Ema wek PYD berê jî me gotibû. Meselê endamtiyê mê hana di hindir heyetê tensîq de. Em dibînin hetanî ku di xizmetê gelê Kurd de em e pêrane. Kîça ku me dî nakokiyê xwe dike bi biryarê desteyê bilind re derkeve, rê dîn em karin jê bikişînin. Me ti caran ew nekirê. Lê heta niha jî me ti nakokî di navberê wan de nedîne. Bes ew di xalê na dihatî Sûriye cizء min el-wetan el-erebî, beşek ji welatê ereban ma. Kîjan welatê? Di feqra 50 di nesê na ji ber destê min e. Temam temam yanî di ê çi de di ê heyeta tensîq de. Belê heyeta tensîq de. Rast e em dê Sûriye cizء min el-wetan el-erebî. Belê. Ma em dibên Sûriye ne cizء wetan el-erebî. Belê em. Ji wetan el-erebî bi xwe çi ye? Ew Cenûb Sûdan jî parçek ji wetan el-erebî ne. Sudan rewşek wênî taybet heye û wezek wênî taybet heye û çend sal e şer û xebat dikin. Dema wextê ku tu dibêjî yanî vaya tiştekî naguhere. Guhertin di ku de bû ji bo ku tu jî zanibî Mişkile ew e tu kesekî eqliya kir tu teamul dike erebekî bi vî rengî ye nikare tenazulê ji gotina wetan erebî bike. Mişkile esasî ew. Wetan erebî çi ye? Çi be bes ew bi behsiya girêdayî. Wetan erebî hudûdê xwe çi ye? Tiştekî sabit heye, tiştekî guhertin heye. Va guhertina ji çi hat? Li hamberî ku wê çaxê digot El-Şe'b el-Sûrî cuzء min el-Umme el-Erebîye. Ne dizanî? Belê. Ew tişteke manaka xwe yê dîn dide. Ema wela Sûriye cuzء min el-Wetan el-Erebî tiştekî naguhere. Belê, gelkî spas Salih Muslim Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, tu me re bi Stûdyoya Hewlêrê gelek spas ji bo berhevbûna te. Li ser çavan gelekî spas ji bo we jî. Ez hêvî dikim demeke bêtir hûn bidin ku merî karibe bersîvê xwe yên bêtir. Cara bê înşallah. Bînerên hêja li vê demgiyan dawiya bernameyê spas ji bo şopandina we.